Di kesayeta şehîdên meha Tîrmehê de em hemû hevalan vedixwînîn deqeyekê rêz girt. Şehîd ronahiya riya me ne. Ev 27 sal in tecrîdek li Îmralî tê meşandin. Ji bo ku ev tecrîd bi dawî bibe, pêwîst e şert û mercên Îmralî bên guhertin. Şert û mercên ku Rêbertî bikaribe bi rêhevalên xwe re, bi gelê Kurd re û bi dostên xwe re bikeve nava têkiliyan, şert û merc bên guhertin. Ji ber ku di sedsala 21an de di Rojhilata Navîn de şerên ku tên kirin û cîhan bi giştî di nava şerekê de ye, li girava Îmralî pêşxistina proseya aştiyê û 27 salan ji bo aştiyê li Tirkiyê bêt, li Rojhilata Navîn bêt, berxwedanek bê hempa ya Rêbertî hatiye meşandin. Ji bo ev berxwedan bigihe asta serketinê, pêwîst e em weke gelê Kurd û gelên Rojhilata Navîn ji bo biratiya gelan xwedî li vi proseyê derbikevîn. Ji bo ku ev prose bi ser bikeve, gelê Kurd ne tenê destê xwe dêxe di nav kevir, bedena xwe jî dêxide vê oxirê de. Ji bo vê em bang li hikûmeta AKP'ê dikîn. Belkî di nava parlemanta Tirkiyê de gelek hêzên ku nexwazin ev prose bi ser bikeve hene. Lê pêwist e hêzên Tirkiyê, gelên demokrat, dostên Kurd xwedî li vê proseyê derbikevin, nehêlin ku ev proseya ji aliyê Rêber Apo ve hatî destpêkirin dîsan bêt astengkirin. Pêwîst e hikûmeta AKP'ê zûtirîn wext di milê qanûnî de li girtîgehan girtiyên ku bi salan in di girtîgehê de nexweş in bên azadkirin. Li ser vê esasî em ji Wargeha Mexmûr silav û hezkirinên xwe ji bo Rêber Apo birê dikîn. Weke gelê wargehê tenê şert û mercê me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Heta ku em Rêber Apo azad di nav xwe de bibînîn, em ê wek gelê wargehê vê çalakiyê bi dorveger berdewam bikin. Û em dibêjîn bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.